Li seranserî cîhanê û pêxemet regiriyê belavbûna vîrusê korona bi dehan welat û hikûmeta penabere ber ragihandina qedexeya hatin û çûnê. Ji ber ku piraniya vekolînên zanistî dûpat dikin ku ew cure vîruse bilez belav dibîtin û di nav qerebalixê de û komelên mirovan de bi sanahî regirî lê nahête kirin. Qedexeya hatin û çûnê biryareke ji layê desthilatê ve tête sepandin û regirî lê xelkê tête kirin ku ji malên xwe derkevin û gelek corên qedexeya hatin û çûnê hene û desthilat bo gelek halet û mebesta bi kar tênîtin. Belê ev biryare gelek layenin xirab xwe vergirîtin û kartêkirineka nerînî dikete ser jiyan û saxlemî û derûnê welatiyan û dibîte eger aborê welatan paş bikevîtin. Lê Herêma Kurdistanê ku ev e sêyem care biryara qedexeya hatin û çûnê ji layê hikûmetê ve tête sepandin, kartêkirineka zor a xirab kiriye rewşa derûn û jiyan û jiyara welatiyan. Lewra hevdem digel cêbecêkirina wê biryarê li êvariya roja duşembê rêkeftî êkî Xizîranê, bi sedan welatiyên herêmê li çendîn bajêrkan bi xwepêşandanan nerazîbûna xwe li hemberî wê biryarê derbirî. Ji layê aborî ve di haletên qedexeya hatin û çûnê de bi sedan kargeh û karxane dihêne ragirtin û berhem dirawestin û bi hezaran kirêkar bêkar dimînin. Bazar û cihên bazirganî têne dayêxistin û bi hezaran kasibkar dahatê rojaneyê xêzanên xwe ji dest didin. Bi dehan projeyên stratejî û avadaniyê têne pekxistin û planên wan wekû pêtivî nahêne cêbecêkirin û tûşî ziyanên madiyên mezin dibin. Bi zeva bazirganî bi temamî ji kar dikevîtin û alogor namînin, êdî bihayê hemû corên kelopelan bilind dibîtin. Di mawê qedexeya hatin û çûnê de rêja bêkariyê sed di sedê zêde dibîtin. Rêjeya hejariyê bilind dibîtin û demekê dirêj pê dibîtin heta rewşa xelkî vedigerî teve ser doxê pêş qedexeya hatin û çûnê. Lewra pêtiviya hikûmet li cihê sepandina qedexeya hatin û çûnê bîr li hindek çareseriyên elnternatîf biketin û bo berhingarbûna belavbûna vîrusê korona yan jî pêtiviya hikûmet li wê astê bîtin bişêdin qerebûya ziyanvêkeftiyên vê biryarê biketin.